Merheba ji we re xwişk û birayên delal, ev dersa me ya 12 ye ji gotinên pêşiyan yê Fransiza. Em ê orîjînala we bixwînî û rast û rê bi rast em ê wergerînî zimanê me yê Kurdî pêşkeşê hewe bikî. Dibêje, Ce n'est pas parce qu'on ne voit pas le soleil qu'il n'existe plus. Mu rojê nebîne, mana wê ne ev e ku roj tinîne. Yanî tu rojê nebînî jî, ewr keve ber, efendim em bêjin mij keve ber rojê, tu rojê nebînî jî ev nayê wê manayê ku roj nîne. Yanî heqîqet jî welî ye. Yanî heqîqet wekî rojê ye. Tu heqîqetê nebînî, tu rastiyê nebînî, mana wê ne ew e ku heqîqet nîne û rastî nîne. Mesela mirov enî dîsa em ê tekrar bikî, tu rojê nebînî, mana wê ne ew e ku roj tunîne. Qui épargne le méchant nuit au meilleur. Qui épargne épargne le méchant nuit au meilleur. Şefqetbirina ji bo neqenca mû şefqetê merhemetê bi neqenca bibe ev zerara qenca ye. Dilê te mînî bi neqenca va mana wê ew e tu zerarê didî didî qenca. Divê tu merhemetê bi neqenca nebî. Divê tu firsetê nedî neqenca. Mesela tu şefqet û merhemetê bi guriyê hor re bibî mana wê ev e te Fexkên pezên kûvî, fexkên ceylana, fexkên em ji miha berxik te şefqet û merhemet bi xwe nebiriye. Te zerer daye berxika. Şefqeta li gurî û şefguriyê har û guriyê çavsor mana wê bêmerhemetî û zererdayîna berxikan e. Kî eparn le méchant nuit au meilleur. Bêje, Tous les femmes, toutes les femmes sont une, une quand le chandail est éteint. Toutes les femmes sont une quand le chandail est éteint. Bêje wextê ku çira hatiye mûm, çira hatiye temirandin, jin hemî yek in, jin hemî wek hev in. Mana wê çi ye? Yanî ew qewm û ehemiyetê nede spehîtahiya jina û zahirê wa tenê. Spehîtahiya wa, xweşkutbûna wa exlaq muhîm e. Yanî hemî yanî hema bîje wek hevûdin e. Yanî ji tariyê ve hemî jin wek hevûdin e. Yanî muhîm ya muhîm çi ye? Peyva îştexaliya we ye û exlaqê we ye xweş e, ne spehîtahiya we ya zahirî ye. Yanî mêr jî hûl ye, mêr jî ji xwe Yanî mêrik em bijî bejn û bala wî li cihê xwe de lê belê exlaqê wî nexweş e çi feyda wê heye? Yanî feyda wê qewî nake mana wê ev e. Dibêje une marchandise qui plaît est à moitié vendue une marchandise qui plaît est à moitié vendue Dibêje malê spehî û û pesende yanî xel hejî bikin hema bîje hatiye firotin. Malê te bila spehî be, bila bi qalîte be û bila xel hez jî bikin hema wî firotê hesab ke. Ew hatiye firotin jî. Yanî zemanê kin de ew ê bê firotin. Bêje ew malê keyfa xelkê jê re bê ew hatiye firotin. Yanî mereqê neke ew ê ew namîne li destê te de ew ê biçe. Ya şertê ku malê te spehî be, malê te bi qalîte be. Bêje le mot coûteux coupe le la droite et laisse le bois. Le mot coûteux coupe la droite et laisse le bois. Bêje kêrika xirab tilya dibêre û em bijî debka têle. Yanî ew tişta ku lazim be bibire wê têle tilya dibire, tilya me xwînî dike. Kêrka xirab em bijî debka û tişta ku tu pê bişkên bibirî lazim bi tu wê bibirî wê têle tilya te dibire. Yanî mirovê hûlî, mirovê neqenc şûna îş û karê xwe bike, wezîfa xwe beybîne, zerarê dide hovalê xwe. Mana wê ev e. Bêje le vin entre et la raison sort. Bêje şerab tê malva û aqil derdikeve. Şerab tê malva û aqil derdikeve. Yanî haşa mirovê ereq vexwar, şerab vexwar aqlê aqlê xwe winda dike, dibe ehmaq û ser û cilê xwe pîs dike û ji xeberên pîş dibîje û şer dike bi xwe xwe re, bêje wextê ku şerab hatiye malva û aqil ji malva derdikeve, aqil namîne wê dê. Bêje jamais bon chien aboie à fou, jamais bon chien n'aboie à fou, qet'iyen sayê baş boşê nareyî, sayê baş qet'iyen beyhude nareyî. Wextê ku reye miheqeq zan ve tiştek tehlûkeyê li wê de heye lewma ewsa direyî. Dibêje Celui qui tout convoite tout perd, tout perd. Celui qui tout convoite, convoite tout perd. Ew kesê ku temahiya her tiştê bike yê her tiştê wenda bike. Temahiya yanî talbehiya her tiştê bike yê hemiya wenda bike. Yekê jî dest xwe nayexe. Divê mo hêdî hêdî temahiya temahiya zêde neke. Ew kesê temahiya her tiştê bike yê her tiştê wenda bike. Bêje, L'envie suit le vertu, la vertu comme l'ombre suit le corps. L'envoi, l'envie, l'envie suit la vertu comme l'ombre suit le, le corps. Dibêje, çawa sêhik, sêhika mirovî, pey motê Bi timî bi ma re ye sihka miro, bi timî teqîba ma dike bi ma re ye, welî jî hesedî teqîba însanê qenc dike. Hesedî, hesed û bêjî, hesedî û bêjîberî dev ji miro yanî pey mirovê qenc diçe. Yanî her kes hesedê bi wa dibe, çawa ku sihka wa pey wa diçe, çawa ku sihka wa ji wa na ji wa naqetî, hesediya mirova jî Ti coş wa naqetî her wextê pey wan e. Bêje belê il faut faire tourner le moulin lorsque le vent souffle, il faut faire tourner tourner le moulin lorsque le vent souffle wextê ku ba bariye ba bariye ba dest pê kiriye Em jî aşê xwe yê aşê xwe yê boyê bigerîne. Wextê ku anî hoş boyê hebe. Wextê bo bo herikiye û bo bo boriye hemû cih da û em jî dexla xwe bide boyê yan jî aşê xwe yê boyê bigerîne. Aşê boyê qewîn memleketê me nîne. Ewropa heye xaseten Hollanda li wada yel değirmenî yani ew aşê boyê digerîne ew hene bijî wextê ku ba ba bariye cih da û aşê xwe bigerîne mana wê çi ye xweş firsenda hebe xweş firseta hebe wextê firset te dît û dest karê xwe bike wê firsetê îstifade ji wê firsetê bike wê ji wê firsetê kar bîne. Dibêje Le bonheur fuit celui qui le le cherche. Dibêje seadet nakî destê wî kesê ku pey seadetê dikeve. Ew kesê ku pey bext yanî seadetê em bijî keyfxweşiyê dikeve, keyfxweşî ji destê wî derdikeve. Divê mû ne illa pey keyfxweşiyê be û pey seadetê be, pey bextspîbiyê be, bextê me wija illa hema bila seade her wextê me bila mesûd be, bila tîr huzûr be, bila tîr seadet be, ew kesê her wextê pey seadetê, seadet ji destê wî derdikeve, ji wî direve. Kesê ku keve pey seadetê, seadet ji wî direve. Divê mû îş û karê xwe pey bike, wey pey bîne û ka kengê seadet hat ser sêrî û ser çava, nexweşî hat ew jî ser sêrî ser çava, mû ew jî her du jî mêhvan in. Divê mû mêhvanê xwe spehî bi rê bêxe. Belê. Bîje. Il est vertueux celui qui rougit quand il a tort. Il est vertueux, il est vertueux celui qui rougit quand il a tort. Ew însanê bi fazîlet e. Ew însanê esîl e bi fazîlet e. Ew însanekî qenc e, ew e ku wextê xeta kiriye rûyê wî sor dibe. Yanî rûyê wî sor dibe, fihêt dike. Wextê ku xeta kiriye ji fihêtê rûyê wî sor dibe, ew însanek fazîlet e, ew însanek hesas e, ew însanek esîl e. Ew e ku rûyê wî Yanî neqenciyê jî bike ti ca pê muteesir nebe, ew ne însanek bi fazîlet e, ew ne însanek qenc e, ne însanek esîl e. Însanê esîl ew e wextê ku xeta kiriye fihêt bike, fihêtî yanî rûyê wî re bixweyî, rûyê wî sor bibe. Belê, bîje mieux vaut maintenant un œuf que dans le temps un bœuf. Hêkek ya nuhu gayîş ya siba çêtir e. Bila hêka îro be, bila ne gayê siba be. Yanî Çimku hêka îro heqîqet e û gayê siba em bijî xeyal e, xeyal e. Bila hêka îro be ne gayê siba be. Mieux vaut çêtir e menta nuhu un œuf hêkek nuhu, hêka nuhu çêtir e que dans le temps un bœuf yanî zeman re, zeman re, bi zemanekî ayende de, zemanekî nûka bê de gayek mesela zeman jî 10 roj de, heyv de, du sal de gake bêşte re bila hêka nuhu be, bila ne gayê hingê be. Bêje si tu veux un ami sois son ami. Heke te dostek bivê, tu jî bibe dost. Heke te dostek bivê, tu jî bibe mirovek layiqê dostîtiyê. Bibe mirovek welî layiqê babetê dostîtiyê. Heke te dost bivê, ewil tu be dost, tu be dostê mirovî, paşê bila ew jî bin dostê te. Belê. Bêje, c'est par la fleur qu'on devine la fruit. C'est par la fleur qu'on devine la fruit, la fruit. Bêje, mûb kulîlka, mûb kulîlka texmîna fîkî dike. Mûl kulîlka, kulîlka darê, kulîlkên çîçek û gul û kulîlkên darê binêre, mûne texmîna fîkê we bike. Mûne bizan bi ku çiqo fîkê pêva bê. Yanî divê mû îşareta texmîna insana bike, texmîna bêje çi? Mesela bi Tirkî dibêje çi? Dibêje Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Yanî perşembenin we dîsa kurmancê me dibêje çîçek hêkê de kifş e. Çîçek hêkê de kifş e. Tu li hêkê dinêrî tu zanî ew yanî ew çi çîçikê çi ferqikê çîçikê ji wê de derkeve. Ew hêko tawîs be yê tawîsê jî derkeve. Hêko elelûkê be elûk elelûkê jê derkeve. Hêko em bijî em şahîn be û çim be tiştê welî be her ew ew ê jê derkeve. Hêlûnom hêka bilbil be bilbilê jî derkeve. Hêka tawîs be tawîs jî derkeve. Yanî hêk çîçik hêkê de kifş e. Çîçik hêkê de kifş e. Ev jî dibêje c'est par la fleur qu'on devine la fruit. Lînêrîna çîçeka, lînêrîna kulîlka mû texmîna fîkî dike. Mû zane ka çiqa fîkê bi wê darê ve bê. Belê. Dibêje La belle sage, la belle cage ne nourrit pas l'oiseau. La belle cage ne nourrit pas l'oiseau. Bêje qefesa yanî rikeha qefesa spehî zike çûke têr nake. Qefesa spehî zike yanî çûkê an teyrkê perwerde nake, zikê wê têr nake. Mana wê çi ye? Yanî azadî muhîm e. Azadî bila tu birçî bî, bila tu azad bî, bila tu ne li qefesê de bî, bila tu ne li rikehê de bî. Ha, bila tu azad bî, bila tu birçî bî. Belê, bije qefesa spehî zikê teyrikê têr nake. Bêje, il n'a richesse que de science et santé. Yanî dewlemendiya heqîqî sihet, tenduristî ye û zanîn e. Dewlemendiya heqîqî, zengîniya heqîqî çi tişt e? Ya rastî siyans yanî zanîn e, ilm e û e santê ve tenduristî ye, siheta bedenê ye. Siheta bedena te li cihê xwe be, te însanek zana bî, însanek xwendevan bî, tu zengîn î. Ji xeynî va hertka zengîniyên de zengînî nayê hesabê. Bêje, Le plus court chemin est la ligne droite. Le plus court, court chemin est la ligne droite. Rêya herî kurt ya rast e. Rêya herî kurt ya rast e. Bila te rêya te rast be, ew herî herî kurt e. Ew herî herî zû te bikîne hedefa te, zû yê te bikîne mexseda xwe. Bêje kî tu sowa ba tu û kontan ton awuqa e to jor gaynan. Ke tu sowa ba tu û kontan to ton ton awuqa awuqa e to jor gaynan. Te qezenc jî bikî û te wenda jî bikî dawa xwe. Te dawa xwe qezenc jî bikî dest xwe jî bêxî û Yanî ser bikevî li dawa xwe de, tu dawa xwe ya mehkemê wenda jî bikî, ebûqatê te her wextê qezencê de ye. Her qezenc kiriye. Te wenda jî bikî wî qezenc kiriye û te qezenc jî bikî wî qezenc kiriye. Te dawa xwe wenda jî bikî û ser jî bikevî dawa xwe de, her ebûqatê te her parezgerê te hep parezgerê te ser ketiye hew ew li kor daya belê Xwişk û birên ezîz bila vê dê bisekine vîdyo me dirêj bî heta dersek ya de bimênin xêr û xweşiyê de.